Silav roj baş hevan hevîdarım herkes baş heçen nûçeyên ku muamede kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim nûçeya herî lezgîn ku naket ajansan ew e Serokê Komîsyonê Numan Kurtulmuş dibêje hevdîtina bi Abdullah Öcalan de niha ne di rojeva me de ye. Hemî aliyên vê pêvajiyê bi hefteyan e li bendê ne ku aktörê herî giringiyê pêvajiyê Abdullah Öcalan karibe fikr û ramanê xwe ji vê komîsyonê re bibêje. Hineke rê nîşan bide, perspektîv bide ka çawa dikare pêş bikeve pêvajo. Yani xuya ye dewleta Tirkiyê ji xwe re bixwe derketiye dîlanê, bixwe dans dike, bixwe tişta bi rêve dibe bê ku bi Kurdan bişêwire. Niha di derbarê vê de nûçeyek heye a xeftina Numan Kurtulmuş heye dixwazim ji we re pêşkêş bikim hevano. Tiştekî din ji we re bêjim vê êvarê saet di 21 de bernameyekê taybet heye min wekî vîdeo amade kiriye me xistiye planê jî eger hûn biçin temaşe bikin vê êvarê saet di 21 de gelekî mühîm e. Ez ji we re bibêjim di hukûqa şer de statûya PKK çi ye? Ev pêvajoya ku em behs dikin pêvajoya Kurd û dewleta Tirkiye çi qas li gorî pîvanên navdewletî ye? Di navbera aliyên şer de aştî çawa pêk tê? Aştî çi ye? Ne tenê PKK û dewleta Tirkiye normal rêxistinên ku li hember dewletan şer dikin yan jî dewlet li hember dewletan şer dikin prensîbên aştiyê çi ne? Mirov dunya alem çawa li hev dike? Ya din jî pênaseya şerê Kurd û dewleta Tirkiye. Yani şerekî heye di navbera PKK û dewleta Tirkiyeyê di navbera Kurdan û dewleta Tirkiyeyê nasnameya vî şerî çi ye? Pêvajo pêş dikeve lê mafê netewîyê Kurdan wê çawa were nasîn wana hemî me ji Mendo Balcî pirsî. Mendo Balcî kî ye? Pisporê hukûqa şer e. Normal şer çawa pêş dikevin? Aliyên şer di nava xwe de divê ji çi re rêz û hurmetê bigirin? Prensîbên esasî yên şer. Mesela hin gelek tişt hebû min nizanîbû. Ji min wetirê însan ji 18 salî biçûktir rêxistin yan jî aliyên şer heqê wan tune ji 18 salî biçûktir însanan bigire nava şer. Mendo Balcî dibe na 15 salî. Însanekî 15 salê xwe temam kir dikare di nava şer de cihê bigire li gorî hukûqa şer. Tiştekî pir gelek meselên din hene ku min nizanîbû bi vê re eşkere bû. Hevan ez hema dest bi nûçeyê xwe bikim û amade bin. Paşê jî em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin evîn Swêd li wê derê daxife. Evîn Swêd hevseroka Meclîsa Rêveberiya Xweser e. Serokê Meclîsa Tirkiye Numan Kurtulmuş bersiv da pirsa rojnamegeran ya ku dibêje gelo wê komîsyon bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bîne. Numan Kurtulmuş dibêje ev mijar hê neketiye Rojava Komîsyonê. Bifikir. Numan Kurtulmuş got pêvajoyekî hesas dome lê di aynî demê de divê em destê xwe jî lez bigirin şert û mercên herêmê hevsengiyên herêmê pir zû diguherin lewma divê dewleta Tirkiye vê pêvajoyê aştî û xişk û biratiyê bi lez û bez bigîne encamê. Ji aliyê din ve em hewl didin li her kesî godarî bikin. Civakê jî qaneh bikin, îqna bikin. Dema vê dikin jî divê em ciyê piyê xwe baş dayînin. Ev pêvajoyekê wisa ye divê hevsengiyekê pir baş hebe. Li aliyekî hûn maf rûmeta Kurdan divê hûn berçavan bigirin. Li aliyê de jî hasasiyet rûmeta Tirkan ku piraniya Tirkiye ew in berçavan bigirin. Heta niha ev hevsengî li berçavan hate girtin û pêvajo heta îro jî hat. Ya Numan Kurtulmuş yani çi heqê te heye tu bêjî rûmeta Tirkan ku piraniya Tirkiye ew in. Kî gotiye piraniya Tirkiye Tirkin? Vaya derewekî ye vaya virrekî ye. Tiştekî wisa tune di nava sînorên fermî ên Tirkiyeyê piranî ji Tirkan pêk nayê. Ne wisa ye? Qet ne mühîm e jî. Mesela divê karê me zehmet e li aliyekî divê mirov maf û rûmeta Kurdan li berçavan bigire, li aliyê din jî hasasiyet û rûmeta Tirkan li berçavan bigire ku Tirk piraniya Tirkiye pêk dîne. Heta niha ev hevsengî li ber çavan hate girtin pêvajo heta îro hat. Em bikevin hêjmarê Kurdan jê Tirka zêdetir e. Hemî devşîrmen e
همی ورداوی دا برمایین کدری هاتنه کم بونه دبن ناوی ترکیه ده ناسنامه دانوان. Yani Türkiye'nin hakiki Türkiye min. Yani nasnameye ki Sunniye, lehev çekiriye. İca nad xwazin Kurdan jî daxilê wê nasnamê bikin. Ma mümkün e. Ma mümkün e tiştekî wisa. Numan Kurtulmuş diyar kir ku divê rêxistin pêvajoya çekdanînê bidomîne. Divê hemû pêkhatiyên rêxistinê yên li hundirê Tirkiye û derveyê Tirkiye xwe fesih bikin. Bi vê yekê re wê pêvajo bileztir bibe. Na Numan Kurtulmuş. Na. Tiştekî wisa tune. Rêveberên Tevgera Kurdistanî dibêjin êdî çekberdan heta vê derê bû ji vir û pêve merasimên çekdanînê çênave. Şertên we hene. Yek ji şertên esasî serbestî Abdullah Öcalan e. Bifikirin dewleta Tirkiye. Yani berde serbestî Abdullah Öcalan komisyona ku çêbiye ji bo vê pêvajoyê taybetî naçe aktorê serekeyê pêvajoya re hevdîtin pêk nayîne. Yani ew qas adî ne ya. Hakikaten ya. Yani zamanê xwe da rabûn Kurdî qedexe kirin, dayîkên aştî hatin divê komisyonê de xwe îfade kirin, xwestin du gotina kurmancî bibêjin, Numan Kurtulmuş rabiye bi wî serê xwe, bi wî hişê xwe piçûk di prensîbê me de axaftina Kurdî tune ye, di qanûnê me de tune ye, ya tu ji bo çi hatî wê dirî? Te ji bo çi komisyon ava kiriye? Yani mirov hinekî xwedî prensîp dibe ya. Prensîbê me de tune ye. Çêke, daxil bike, tu ji bo çêkî hatî wê dirî? Ji niha rabûne dibêjin hevdîtina bi Abdullah Öcalan de hevdîtina bi Abdullah Öcalan re ne di rojeva me de ye. Tema rojeva te de çi heye başka? Çi heye yani? Tu çi bikî? Yani Kurtulmuş dibêje çekberdan dibe bila bidome hemû pêkhatiyên rêxistinê yên li hundirê Tirkiye û derveyê Tirkiye xwe fesih bikin, bi vê yekê re jî wê pêvajo bileztir bibe. Pêvajoyê de çi heye me fehm nekiriye. Yani çima xwe fesih bikim, çima çekan dayînim, çima xwe tune bikim, di berdêla çi da ji bo çi? Tu çi didî min? Ya hê 15-20 hezar însanên min di hepsê dane sirf ji ber Kurdiyetiyê. Ew qas însanên me jî li derveyê welatin sirf ji bo Kurdiyetiyê. Xwe îfadekirina li ser mijara Kurd û Kurdistanî hê jî di çarçova sûç de ye û tu radibî dibêjî bila hemî xwe fesih bikin. Li ser pirsa rojnamegeran ku dibêje gelo wê komisyon bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bîne. Kurtulmuş wiha bersiv da ev mijar hêj neketiye rojeva komisyonê. Eger bibe rojev wê demê komisyon wê biryara xwe bide. Hê biryar nedaye. Biryar li gorî piraniya dengan tê daye. Yani biryar bi gotina min nabe. Kurtulmuş got komisyon niha yasayan amade dike. Wezîfeya serekê ya komisyonê pêvajoyê bişopîne, kontrol bike, di vir de pêşengtiyê bike, di dawiyê de jî çarçoveyekî ava bike ku pêdivî bi serrastkirinê qanûnî heye. Em ê çarçoveyekê çê bikin, ji meclîsê re bibêjin hewceyê ev gav bêne avêtin. Em ê bi rapora dawî ya komisyonê re bi tevahiya mijarên din em ê pêşkêşî meclîsê bikin. Yani dibêje em qanûn amade nakin, ancak hem dikarin rê nîşanê parlamentoyê bidin li ser van mijaran guherîn eger pêk were ancak wê demê pêvajo dikare pêş bikeve. Yani em pêşniyaz li meclîsê dikin ancak. Em ê bi rapora dawî ya komisyonê re bi tevahiya mijarên din pêşkêş bikin. Wezîfeya komisyonê ev e ji xwe eger hemû partiyên li vê derê li hev bikin wê demê derxistina yasayan wê pir hêsantir bibe. Demekî pir kin de yasa wê bêne derxistin dibêje Numan Kurtulmuş. Wekî din di derheqê destûra bingehîn de jî pir tişt negot. Tiştên tê zanîn ji xwe re dubare kir. Yani ne wêre bibêje lazim e em destûra bingehîn biguherin plan û proje me ev e. Tenê tiştê piçûk dibêje. Mesela divê Tirkiye êdî nikare bi vê destûra bingehîn xwe li ser piyan bide seknandin. Eviye herkes zane. Em jî zanin destûrekê bi rizî ye ji darbeya sala heştê çêbiye Kenan Evren amade kiriye tamam. Destûra bingehîn ya darbeye çima naguherîne? 45 sal derbas bû çima kes cesaret nake biguherîne? Numan Kurtulmuş dibêje
gerek bu uslubeke nû were ser rastkirin ev destûra bingehîn, hevîdarim Türkiye'de demek ki herî nêzde dest bi çêkirina destûrekê bingehîn an nû bike. Evîn Swêd dibêje hêzên ewlekariya hundirîn jin ewlehiya civakê pêk dînin. Hevseroka Meclîsa Rêvebera Bakur Rojdatê Sûriya Rojavayê Kurdistanê Evîn Swêd konferansa hêzên ewlekariya hundirîn jin a çar pîroz kir, yani a çaran ev konferansa çaran ya hêzên ewlekariya hundirîn pîroz kir, berxwedan û tekoşîna endamên wan ya di pêşxistina ewlehiya civakî de pesnand. Konferansa hêzên ewlekariya hundirîn jin a çaran îro saetên sibê de li salona serdemî li bajarê Hesekê dest pê kir li Rojava. Konferans bi beşdariya 600 delege endamên Kongra Star, Kombûna Jina a Zenûbiya, Meclîsa Malbatên Şehîdan, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bi rêverçû bi tevlîbûna hemyan di wê konferansê de Hevseroka Meclîsa Rêveber ya Rojavayê Kurdistanê Evîn Swêd çend kesên din hatin axivîn. Di axaftinan de rola jinan ya ji destpêka şoreşê ve pêşengtiya wan di qadên şoreşê de hatin nirxandin, hate gotin ku jinan ciyê xwe di avakirina projeya demokratîk de girtiye. Evîn Swêd di axaftina xwe de wekî din çi got? Jinan di parastina civakê de xwe îspat kiriye. Parastina civakî ji sîstema exlaqî mirovî qut nabe. Bi heva girêdayî ye. Jin li vir dibin rêvebir, dibin pêşengên rêxistinbûyîn û înîsyatîfê. Rola hêzên ewlehiya hundirîn a jin di pêkhatina ewlehiya civakî de xwedî bandor e, diyarker e. Ciyê xwe di parastina destkeftiyên şoreşê de girtine. Li dijî hemû cûreyên terorê sûcdaran tekoşîn meşandine. Jinan bi vê tekoşîna xwe duruşmeya parastina civakî berpirsyariya hevbeş ya hemyan pratîze kirine. Wekî din Evîn Swêd da zanîn tişta vê ezmûnê cuda dike ew e xebat ne tenê di parastina leşkerê û ewlekariyê de ye, çanda aştî, zanista civakî di nava xelkê de hatiye belavkirin. Bi ruhê berpirsyarî, bi exlaqî di derbarê kes û civakê de xebat birêve diçin. Evîn Swêd şehîdên azadiyê di serî de ê jin bibîranîn çi got wekî din şehîdên me bûne minare riya nifşên pêş ronî dike bûne sembola îradeya tu carî nayişkandin. Meselekî din jî heye dibêje ew jî behsa pêkanîna sîstema hevserokatiyê dike. Mesela pêkanîna sîstema hevserokatiyê beşdarkirina jinan di hemû qadên rêvebirî û civakê de îspat dike ku projeyê heye li Bakur Rojdatê Sûriyê di pratikê de wekheviya rast ya li ser esasê Sûriyê ya pirreng û demokratîk esas digre. Ev gav ne tenê destkeftî ne. Jinan di encama wan de li ser xeta azadiya jin û civakê berê dîrokê daye guhertin. Niha jî divê bi hemû rêw rêbazan parastina van gavan were kirin. Yani em biparêzin va meseleya. Çima mühim e ev axaftina Evîn Swêd hevano? Em behsa entegrasyonê dikin, em behsa xirabkirina pergala heya Rojava tê kirin, em behs nakin, tê kirin. Evîn Swêd di van axaftina xwe de behsa hemiyan dike. Yani ev tişta ku hatiye bi destxistin, yani pêkanîna sîstema hevserokatiyê dibe, beşdariya jinan ya di nava biryaran de dibe, ya di rêvebiriyê de dibe, bana hemî dibe di encama xebatên pir giranbaha da hatine bi destxistin, tucar dibe ji dest neyê berdan. Merû biparêze. Niha dibe bi hemû rêw rêbazan parastina van gavan dibe were kirin. Sûriye, herem di geşedanên pir mezin re derbas dibin, pêwîstî ji her demê zêdetir pê heye berxwedan û tekoşîna jinan di siyasetê de, di parastinê de, di çandê de mezintir, bilindtir bibe dibêje. Ev mühim e. Wekî din di dawiya axaftina xwe de jî konferans pîroz kir got rêveberiya Xweser wê bi hemû hêza xwe ve piştgiriya hemû gavên rêxistina azad a berfireh bike. Serkeftina wan, serkeftina tevahî civaka me ye. Ev gaveke din a ber bi Sûriye demokratîk ve ye. Sûriyeke pirreng û azad de ye. Sûriye li ser esasê edalet û pirrengî pêkite. Normal li cem xelkê pêvajo çi wan meşe? Kesên ku di nava xwe de şer kirine, rêxistinên li hember dewletan şer kirine, yan jî rêxistinên ku li hemberî hevû du şer kirine. Normal şertan da çi wa tên cem hev?
her welat xwedî xusûsiyeteke, xwedî taybetmendiyeke di pêkanîna aştiyê de. Ji ber vê ez pêşniya zû dikim li benda saet nehê şevê bin û vê bername godar bikin. Bi qasî 5 deqeye sebir dixwaze ama godar kin. Wê demê de di derbarê pêvajoyê de jî hûn ê bersiva xwe bibînin û di derbarê huquqa şer de jî statûya PKK de jî. Mesela PKK di lîsta terorê de ye li cem hin dewletan. Lê hin dewlet jî weke aliyê şer vê rêxistinê weke aliyê şer qebûl dikin. Ê baş e merû weke aliyekî şer were dîtin çawa ye, weke rêxistinekê terorîst were dîtin çawa ye di pêvajoyên aştiyê de. Bana hemî muhîm e. Mesela dewleta Tirk dibêje ez efû derdikim. Mesela normal ne rast e. Dewleta Tirkî nikare efû derbixe. Ji ber ku her du alî wek hevin. Aliyê şer in. Aliyekî şer ji bo aliyê din nikare efû derbixe. Divê komîsyonekî heqîqetê hebe ku sûçên her du aliyan wekî hevû du lêkolîn bike. Kîjan alî ku derê sûç kiriye. Ne ku ji hevû du kuştine. Mesela binêrin di şer da kuştina hevû du reva ye, normal e. Veya nakeve çarçova sûç. Askerên dewleta Tirkiye wextê êriş dikin ser gerîla di qanûna şer de ev ne sûç e. Hêzên gerîla wextê davêjin ser artêşa dewleta Tirkiye veya ne sûç e. Ama her du alî wextê ku zirar bidin sivîlan yan jî birîndarên hevû du gulebaran bikin, gazên kîmyewî bikarbînin, sûçên şer çêdibe. Mesele ew e. Ji ber ku PKK jî peymana şer a Cenevrê îmze kiriye, dewleta Tirkiye bawer nakim îmze kiribe. Ka êvarê godar kin, hevan Tom Barak da axife ji rûda wê re axifiye, dibêje ew di derbarê daxwazên Kurdan yên ji bo otonomiya li Sûriyê geşbîne lê teqez kir ku Amerîka sîstemeke federal li ser Sûriyê ferz nake. Yani Amerîka zorê li Sûriyê nake. Otonomî çêbike, federasyon çêbike, tiştekî wisa çê nake. Lê belê tiştekî dibe Sûriye, Rêveberiya Sûriyê ya îro Ehmed El-Şara hatiye wê astê ku mecbûr e hemû mafên Kurdan û hemî milletên din qebûl bike. Nûnerê taybet yê Amerîkayê karûbarê Sûriyê Tom Barak hevdîtina di navbera serokê Amerîkayê Donald Trump û serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de jî wekî ji başî baştir û gelek ecêb erênî binav kir. Yani divê hevdîtinekî ji başî baştir biye. Ji baştir çi ye? Ka em binêrin. Daxwaza otonomiyê ne tenê ya Kurdan e dibêje, ya hemû pêkhate û gelên din yên Sûriyeyê da zanîn ku ew bawer dike hikûmeta nû ya Sûriyê vê rastiyê qebûl dike êdî. Barak diyar kir ku pêkhatê dixwazin sîstema xwe ya perwerdeyê, sîstema xwe ya zimanê xwe, merasimên xwe yên olî bi rûmet pêk bînin. û naxwazin wekî Çîneke duyem ya Sûriyê werin qebûl kirin. Yani bikevin rêza duyem. Vê yekê naxwazin. Ne tenê Kurd, hemî milletên li Sûriyê xwe di rêza yekem de hemwelatiyên rêza yekem qebûl dikin. Qademe, qonax, evî çawa hûn bibêjin, tabaka ne weke Tirkiye. Mesela Tirk hene, Tirk xwe mirovên serdest dibînin û Kurdan jî weke rêza duyem de dibînin. Yani dibêje êdî Ehmed El-Şara hatiye wê astê rêveberên vê sîstema îro ya li Şamê êdî rastî qebûl dikin. Yani daxwaza otonomiyê ne tenê ya Kurdan e ya hemû pêkhate û gelên din yê Sûriyeyê ew bawer dike ku hikûmeta nû ya Sûriyê vê rastî êdî qebûl dike. Ev gotinê muhîm in ha. Tom Barak bi xwe hatiye wê astê ya dibêjim qeyî. Barak diyar kir ku pêkhate dixwazin sîstema xwe ya perwerdeyî, zimanê xwe, merasimê xwe yê olî bi rûmet pêk bînin. Naxwazin wekî Çîneke duyem ya Sûriyê werin dîtin. Barak da zanîn ku niha xebat hene ji bo avakirina hikûmeteke navendî ku ne federasyon be lê di heman demê de maf û derfetan bide hemû pêkhateyan. Hevan binêrin diya xwe de çawa îsrar dike. Dibe niha xebat hene ji bo avakirina hikûmeteke navendî yani merkezî hikûmet. Lê di aynî demê de ev hikûmeta navendî ku ne federasyon e, navî ne federasyon e, navendî ye, lê di aynî demê de maf û derfetan dide hemû pêkhateyan.
کامبینر پرگالکی چه وایه نونر تایبەتی ئەمریکای بویەرێن لە سوێدایە و تێدا پێکاتێن دۆرزی ڕاستی عێرشان هاتبوون وەکی مخابنی وەکی ئاستەنگیەکە دەڕێدە بەناف کرد کەس ناخوازێ ئەv کۆمکوژی بەردەوام بکە ئەلبەت ئەم هەموو خەبتن وێ چارەسەر بکەن باراک پشتڕاست کرد و ئەv mijarên girêdayî Sûriyê dihedîtina bi Recep Tayyip Erdogan re jî hatine guftûgû kirin Hevando meselekî niha heye yek êrişa li ser bîroya enekesî çêbû li Rojava yek jî êrişên İsraîlê hene ka ji kerema xwe re ez hinekî meselê bikolêm daxuyaniya PYD tune ama ofîsa Encumena Niştimanî ya Kurdî ya Sûrî enekesê ya li bajarê Amûdê do hat şewitandin enekese li ser şewitandina ofîsa wan ya Amûdê daxuyaniyekê belav kiriye dibêje komên çekdar yên bi ser PYD ev êriş pêkanîne mesela ev sûjbarî ye heqeten neheqî ye yani îşê PYD tune radibet çi ofîsa enekesê dişewitîne yani merû çawa daxuyaniyekî bi vî şeklê dide yani PYD îro nev hikûmetê de ye jî PYD jî partiyekî normal e hilbijartin çê nebiye di hikûmetê de bicî nebiye yani çima PYD sûjdar dike PYD jî normal partiyekî sivîl e li Rojavayê Kurdistanê ye di hikûmetê de jî nagire ya li gorî daxuyaniya enekesî ofîsa wan li Amûdê rast êrişekê xirab hatiye şewitandin awayê êrişê dişibe bûyerên berê ku bi dehan ofîsên enekesî û partiyên endamê wê kiribûn hedef enekesê balkişand ser dema pêkhatina êrişê û diyar kir ku ev bûyer piştî konferansa yeketiya helbest û rêza Kurdî çêbûye li gorî enekesê ew konferans atmosferekî erênî afirandibû û xwasteka aliyan ya ji bo amedekirina qada Kurdî xurtkirina lehevtêgihîştinê nîşan dabû temam rast e xuyaya provokasyonê mesela pêkanîna vê provokasyonê fayda wî ji kî re heye fayda wî ji PYD re heye na fayda wî ji Rojavayê Kurdistanê re heye na yani Rojavayê Kurdistan rêveberên Rojavayê Kurdistanê bixwastana qet enekesê muhetab nedigirtin qet bi wan re civîn çê nedikirin PYD bixwasta qet bi enekesê re nedat ceve madem kî hatiye cemhev çima diçe bîroyê dişewitîne yani hinekî aqil lazim e mantiq lazim e yani li ser bi destê dewleta Tirkiye daxuyaniya nenivîsînin ji kerema xwe re yani dünya alem zane ê ku diçin wê bîroyê dişewitînin di xizmeta dewleta Tirkiye dane qanûn heye nîzam heye ma merû diçe bîroyê dişewitîne tiştekî wisa mümkün e hemî bîroyên ofîsên li Rojavayê Kurdistanê dibin ewlekariya rêveberiya Xweser dane yani asayişa rêveberiya Xweser mesûl e ji hemî ofîs û bîroyên li wê derê tiştekî hatibe şewitandin dibe lêkolîn bike kî kiriye kî nekiriye sûjdar dibe werin ceza kirin enekesê balkişand ser dema pêkhatinê me gotibû erê dema pêkhatinê yekrêziya Kurdî ye yeketiya Kurdî ye civîn li ser civînan çêbûne ama dewleta Tirkiye aciz e ji vê rewşê ê ku dixwaze xirab bike dewleta Tirkiye ma wekî din kes heye yani ez çima herim xirab bikim mesela fayda min têde heye na em dibînin ku bi kiryarên bi vî rengî enekese dibêje mesela carna tu gotinê rast dibêje em dibînin ku bi kiryarên bi vî rengî hewl didin fitneyê biçînin yekrêziya Kurdan têk bibin alûziya di navbera aliyan de derxînin ev yek hewldanekî eşkerî ya ji bo têkbirina hewlên ji bo xurtkirina yeketiya Kurd û Kurdî ye rast e ev gotinê te rast in tiştekî em jî wisa ez jî wisa dibêjim mesela enekesê ev êriş bi tundî şermezar kir bang li aliyên eleqedar ên rêveberiya PYD de kir berpirsyarên xwe helgirin ji bo eşkerekirina sûç û aliyên li pişt wê lêpirsîneke zelal bi lez bidin destpêkirin da ku ev mesele dubare nebe mesela ev bang rast e ama vê bangê li PYD neke vê bangê li rêveberiya Xweser bike li asayişê bike çi eleqa te bi PYD heye yo yani vana wextê ku PYD weke hedef nîşan didin veya zimanê dewleta Tirkiye dibe yani Rojavayê Kurdistanê
حکومتێک هەیە پەرگالێک هەیە ئاسایش هەیە هێزێن ئەولەکاریە هەنە yani tu çi serî lê didî tu dibêjî ofîsa me hatiye şewitandin ka lêkolîn bikin kî kiriye ew jî li gorî xwe kamereyan kontrol dikin êdî bekçî hene ne tunene kî heye şahet hene ew ê lêkolîn bikin sûcdaran derbixin sûcdar endamê kîjan rêxistinîne wê derkevin kî sûc kiribe wê derkeve û gel dibê were cezakirin jî çünkü zirar dide yeketiya Kurdî hevanno Ajansa Netewî ya Lublanê anêne ragihand ku balafirên şer yên İsraîlê li çiyayên rojhilat ên Lublanê êriş pêkanîne ajansê diyar kir ku êriş li devera Mehal Şeyra hatiye kirin. Artêşa İsraîlê jî di derbarê êrişê de îdia kir wê li kargehekî Hizbullahê ya çêkirina mûşekan daye. Balkêşe İsraîlê her wiha li paytexta Yemenê jî da heşt kuştî 142 kes birîndar bûn. Di encama êrişên balafirên İsraîlê yên li ser çend heremên Senaya paytexta Yemenê de heşt kes hatin kuştin bi dehan kes birîndar bûn. Êrişên İsraîlê di dema gotara heftaneya televizyonî ya rêberê Husyan Abdulmelik Husî de pêk hat. Di wê demê de hêzeke mezin ya Husyan li nava bajarê Senayê belav bûbû. Berdifikê Wezareta Tenduristî ya Husyan Enîs Ezbehî li ser hesabê xwe X'ê ragihand hêjmara şehîdan yani dibêje hêjmara kesên alîgirê wî yê hatine kuştin derketiye heştan ê birîndar jî 142 dibe ku ev amar zêdetir bibin ji ber ku tîmên hawarê dibin kavalan de li qurbaniyan digerin. Husyan jî doh bi dronekî êrişê bajarê Eylatê ê İsraîlê kiribûn. Di wê êrişê de 19 kes birîndar bibûn. Ka hevan li wajmara çi nivîsiye? Yani bu acêb nayê komîsyona ku qaşo bi vê mijarê re eleqedar dibe, bi pêvajoya re eleqedar dibe bi karakterê sereke yê pêvajoya Abdullah Öcalan re hev dîtin pêk nayîne. Pir acêb e ne? Herî. Uğurlu müzik merhaba zû da tu tunî ya. Ez te nabînim gelo. Bi xêr hatî. Hevan ez xatir ji we bixwazim. Ka ez nûçeyên deqeyên dawî binêrim. Baş e. Di saetên pêşme de eger tiştekî awarte nûçeyên lezgîn çê bibin ez ê ji we re pêşkêş bikim. Di vê naberê de tiştekî wisa acele lezgîn nabînim. Hevdîtinên Tayyip Erdogan li Amerîkayê ne xerab bûn. Pir tişt formalîte ne hevanno. Divê merû pir guh nedewan. Yani hinekî şov dikin, şov. Xwe nîşan didin. Rastî tiştekî din e. Rastî çi ye? Li Tirkiye krîzekî ciddî ya aborî heye, millet feqîr e. Hilberîn tune ye. Yani icraat tune ye. Tiştekî hildiberînî çê dikî tu wî malzemeyê nikarî bifroşî derve. Ji ber vê yekê tenê tiştê derve dikirî ew e. Ya. Hevan ez xatir ji we dixwazim silav rêz dem baş.